Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di çardê Gulanê de hilbijartinên parlamento û serokkomariyê bi hev re bêne kirin. Li gorî nirxandina siyasetmedar, şîrovekarên siyasî û lêkolîneran, ev her du hilbijartin jî ji aliyê hem desthilatdariyê, hem jî opozisyonê ve wekî hilbijartinên dîrokî tene nirxandin. Siyasetmedarên Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê dibêjin, wan dawî li polîtîkên red û înkarkirina Kurdan anîn û ji bo berdewamiya reform, Gavin Demokratik ve Razemeniyan dve Kurd piştgiriye AK Parti'ye bikin. Kürdaj bu Türkiye bu ümmet de geçti gibi ya hilbijartır bir mezun. Yani AK Parti en azından inkar ve asimilasyon alisar Kürda rakırın. Hizmet ile Edirne'de ki lahakar yeşildi ki. Yani çeşitli baş yani viyat da Kürdü de Türkü diye ayrımık var hayanıka ne kiri. Şu Belavya Kürdü daha ziyade Evet, ben bir AK Parti her. AK Parti kampanya hilbijartinê li ser gavên ku di mijara demokratik bûna Tirkiye û razemeniyan da avêtine birêve dibe. Û ji bo 5 salên din ji dengderan daxwaza piştgiriyê dike. Lê partiyên opozisyona Tirkiye û partiyên Kurd jî rexneyan li AK Partiyê dikin û dibêjin. Di van salên dawiyê de Tirkiye ji demokrasiyê dûr ketiye û aborî têk çûye. Ev guhartina sistemê bi serê xwe Partiya Sosyalist a Kurdistanê jî radihîne ku ew dê di hilbijartinê de ne piştgiriya hevpeymana milet, lêbelê piştgiriya Kemal Kılıçdaroğlu bikin û dibêjin. Bi serokkomariya Kılıçdaroğlu deriya nîqaşkirina pirsgirêka Kurd jî vebe. İdame ew e ku ev guhartina sistemê bi xwe wê nermayîk bîne, yanî ji bo wî hewce nake ku muhalefet tiştê jî bike. Yani eğer muhalefet sibe vere seri deste xwe yargiye bikşine ev nermayı yekşe be. Eğer ev operasyonan davi bine ev nermayı yekşe be. Eğer embejen ev zıktu gırtınan davi bine ev nermayı çe be. Yani jüri peşlatır heviye ki meymazın tanı. Aliyen AK Parti'ye de bejen, wan bi her avayı Türkiye ve Bakure Kurdistan'ı guherandın ve her vaha davili politikayın red ve inkarkırına kurdananın Tirkiye kirin varateke demokratik u devlement. Lebeli, aliyen opozisyonu dibêjin, jiber politikayen heşk Tirkiye ji demokrasiyi dur ket. Her vaha jibili aliyen neziki destilatariye, aliyedin en civake xizan bun. Rauş eve, gelu de bir yara dengderan çibe, bersiva ve pırsiyeci, de helbijartinin çarde gulan ede, de diyar bebe. Hasan Kaku, Kurdistan 24, Diyarbakır.